روجنامه‌یەکە سەربرێژیما ئەسەد va rêjeya pizîşkên Sûriyê yên ku ji Sûriyê derketine û li welatiyên derdor penaber bûne eşkere dike. Rojnameya El Watan ya serbirêjîma Esed va li ser zarê rêveberê giştî yê desteya rejîmê ya beşên pizîşkî Yunus Qoblan ragihand ku rêjeya pizîşkan yên ku di salên borî da ji Sûriyê derketine gihîştiye çel ji sadî lê di dema dawî da rêjeya wan zêde bû û gihîşte heştê ji sadî. Ew jî ji ber biryara ku desteya navborî standiye. Naveroka wê ew e. Serbarkirina saleke din li ser salên xwendina warê pizîşkî dibin navê sinît îmtiyaz an got saleke taybetmend ku ew yek bû sedema ku bi sedan ji xwendekarên pizîşkî ji Sûriyê derkevin û xwendina xwe li derve berdewam kin. Rojnameya Navborî eşkere kir ku ew biryar wê xwendekarên warê dermankarî û didansaziyê li xwe bigire û eger xwendekar wê sala serbarkirî nexwînin û bi serî nekin, nikarin bawernameya Bord ya Sûriyê bi destxeva bînin. Ji aliyê xwe ve pizîşk û xwendekarên warê pizîşkî narazîbûna xwe derbarî vê yekê nîşandan û bang li Wezareta Tenduristiyê û aliyên berpirs kirin da ku alîkariya wan bikin û ji vê biryara xwe vegerin. Lê rêveberê giştî yê desteya pizîşkî ya rejîmê bersifa wan da û got ku gelek xwendekar wê Sûdê ji vê biryarê wergirin û serbar kir ku biryar li ser daxwaza hejmarek ji endamên perlemana rejîmê hatiye standin. Neb tenê ji ber vê biryarê pizîşkên Sûriyê berê xwe didin dewletên derve ku ji destpêka şerê Sûriyê bi hezaran ji pizîşkan li deverên cuda cuda hatine revandin û binçavkirin, serbarî ku bi hezaran ji navendên tenduristî hatine ermançkirin û xwandin. Ku ev çend bû yek ji sedaman ji bo koçberî û derbederkirina bi hezarên pizîşkan, di hevdemê pêwistiya xelkên Sûriyê bi hebûna wan.